Şervano, keziya dayikê bi qurbano, tu nehêlî tola me, vê di hestê xwîn mijano, şervano, şervano, şervano. Şervano, çelengo ez gorî te, dilikê yarê bara te, tifeng li ser milano, şervano, şervano, şervano. Ji xwe ez Hacî Mûsa me, ez ji gundê Zihêriyê me. Emrê min jî 40 sal e. Ez mizewec im û sê zarokên min jî hene. 2002 2003 ez tevlî karê hunerê bîme. Û taybetî roja me stran çêkirî rojekî şer tê de hebî. Him Şêro Hindê û mamoste Brahîm Feqe û Mehmûd Berazî hineka Brahîm Feqe û Şêro Hindê gotin dinivîsî. Mamoste Mehmûd Berazî awaza wê çêdikir. Cihekî gotin nivîsîn me cihekî deng jî qeyd dikir. Belkî geleka ji xwe re got ev stran çi rengî çîbî mesela xîlalê çend saete de çîbî rastî jî saet dehê şev heta çarê sibehê me dest bi stranekê heta me dawî kiriye. Rewşa strana şervano ev bî. Ez kesayeta min bar nedikir mesela vê şehretê bistînê û vî rengî nêv her çar parçê Kurdistanê belav bê heta em bijin li Elmanya û derê dî jî rastî piştî ev stran cihê xwe girt ez jî pê keyfxweş bûm rastî. Şervano çelengo ez gorî te dilekê yarê bara te tifeng li ser milano şervano şervano şervano. Rastî jî hezkirina min hunermend Abdulwahid re hebî. Min guhdarê dengê wî dikir û stranên folklor taybetî min guhdar kirine. Em ji bo hunera rastî bêjin û guhdarkirinê de kesayeta min guhdarkirina strana folklor Abdulezîz Simê ez guhdar dikim. Ji bo hunermenda jî wek rîsaleke ji we re dibêjime yanî heger niha em bînin şoreşek welatê me de heye gereke her hunermendek xwe bînê. Xizmetekî bike, stranekî piştgiriya şervanekî bike, piştgiriya ev qonaxan hem tê de dijîn ev şer û ev tişt çêdibin gereke erkê hunermend e jî vî tiştî bikin. Şahîno min got dînî tu ne dînî Eyla min got siwarê ciwanî gavû zeşênê. Wela min got ne min dixwazî ne min direvînî xelk û alemê tu ne xwazginî. Û ji xwe piştî strana şervan û bihtir em hicê me bihtir hicê kir keyfa me gelek jêr hat bi rastî yanî stranekî gelekî taze û gelekî paqij bî û gelekî keyfa me jêr hat. Strana Şervano em gelekî kêfxweş bûn ji bo mamoste Hacî û dema em me bihîste me gelekî keyfa me hat û gelek keyfa mirova jî hat ji bo vê stranê û serkeftin ji bo hemiya. Em Hacî nas dikin piştî strana Şervano bêhtir em nas dikin em dixwazin hê pêştir bikevê. Ji strana Şervano hez kir û dema ku min zanî inu yê xwediyê vê stranê ji bajarê Dêrike gelek keyfa min jî hat. Ewilî me nas nedikir Hacî bes vê talê ev strana Şervano ji derxist bêhtir em kêfxweş bûn vê strana wî na û yanî em gelek kêfxweş bûn ku ji Dêrikê ye jî bi rastî min nizanîbû ji Dêrikê ye bes piştî ev strana Şervano ji derxist em gelekî kêfxweş bûn ji bo strana wî na û em gelekî spasiya wî dikin. Şervano derya dostê dezano keske soran ezmano yan çeka dijminano şervano. 2013 heta 2014 wê navberê de ez tevlî Koma Cûdî bîme û ez cihê xwe beşê muzîkê de digirim li vê çandhunera me ya Dêrikê de û wekû koma muzîk Taybetî birovatê me em berdewam in birovatê xwe de. Çalakî pîşe me Newroz in. Şahiyên moralên tiştinî hevalê hebin em tevlî dibin weke kom taybet. Li vê çandê de jî beş beşê xwe hene, beşê dîlanê hene. Kevneşopî heye û şanogerî jî tê de heye. Ev beşin hene di vê çandê de karê xwe berdewam dikin heta roja îro jî em berdewam dikin. Xêlî yeman, babo yeman, dayê yeman, berxê yeman. De were sewdaniyê te zê kirme pîrekî 70 salî siho sê didana didan devê min de neman ax yeman yeman sewdaniyam yeman. Koma Cûdî de karê me beşê muzîkê û çêkirina strana. Çar klîbê me hene. Dema ez tevlî bîm heta vê qonaxê çar klîb me hene ez tê de beşdar im. Wek strana ya Petporiyê Şahîn û Zeriyê wa tê de tê gotin. Ez wê de beşdar im û yek ser şehîda tê gotin ez tê de beşdar im. Yek taybetî ser qoriya hatiye gotin û ava mezin ez wê de jî beşdar im. Û ev klîba me vê dawî jî ya Şervano ew jî bi dengê min e bes ema dîmenê min tê de nîne. Hey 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 te dî kur û malê Ey ax Me evdalê Xwedê hatine peyzan û her du çirî heylavêş Qentarê nêriya giran e Ey lê li ser dilê Kurd divrîn Hey dilo xirabo Ez evdalê Xwedê çendî pîr divêm Ey lê dilê kovandar qet pîr navê.